Şehîd namîne. Şehîd namîne. Son dixwin, xwîna xwe, her şehîdê bimîne. Berê hevalên hêja, miletê welatparêz û birûmet, berê em dest merasîmê Jandorî Azadiyê em bikin. Em we hemî ya dawet dikin xwînik bêdin ser giyanê şehîda em ê rawestin. Rastî dîroka gelê Kurd bi sedsaliya derbas bûye heta roja îro ew wateya herî mezin di civaka Kurd hatiye afirandin wateya şehîda ye. Ji ber ku gelê me berdêlên pir mezin û bi nirx û bi wate li ser riya azadiyê dan meşandin. Wateya şehîda di civaka me pir mezin e. Civaka şehîda wilo mezin dibe wê hetin serkeftî be. Hemberî wê sedsaliya derbas bûye heta roja îro bi hemê şewazên dagirkeriyê, bi hemê şewazên qirkirinê, pîlanên navnetewî, pîlanên û muameratên hêzên heremî hetin dixwazin vîna gelê Kurd, nasnama gelê Kurd, çanda gelê Kurd binpê bikin. Lê bi rastî tu car nakin armancê xwe. Di şoreşa Rojavayê Kurdistan, berî wê Tevgera Azadiya Kurdistan û bi sedsaliya ku bi hezaran Kurda şoreş li dar xistin, hetim ji bo doza gelê Kurd. Gelê me yê welatparêz, berxwedêr, di hizûra van heft şehîdê de em şehîdê azadiyê bi bîr tînin, em dibêjin serê serokatî û malbatê şehîda sax. Di hundirê wê de em dibêjin dîrokek tê nivîsandin li ser vê xaka pîroz. Her şehîdekî me, her nuqtek a di hundirê Rojavayê Kurdistanê de tê rijandin, dîrokek tê nivîsandin wê bi sala jî bê behskirin, wê bê nîşankirin û ev welat ne hema wilo hatiye avakirin. Hikûmeta demkî ji me dixwaze divê retûbê xwe ji ber bişînin em asta we nas bikin. Em jî ji wan dibêjin. Rutbê me yê mezin, fermandarê me, qomîtanê me şehîdê me tenê ne. Di hundirê wê de ti kesî din qomîtan tune ne. Di kêlîkeke halo de, di saeteke wek vê saeta ku em pêşmuqabilî qehremanê xwe sekinî ne, bêgoman dilê me tijî êş û arazî ne. Derdê me mezin dibe, kulê me pir dibe. Em li dermanekî digerin, em dixwazin ku em dilê xwe rehet bikin. Dermanê me gotina Xuda ye. Dema Xudanê Îzzetê di Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm. În tekûnû te'lemûn feinnehum ye'lemûne kemâ te'lemûn ve tercûne minallâhi mâ lâ yercûn ve kânallâhu alîmen hekîmâ.